Sûriyê derxîne. Di dema ku şer tê kirin, di dema ku talan kirin tê kirin, di dema kuştin tê kirin, di dema ku Sûriyê ber bi parçebûnekê ve dibin, nîqaşa tinebûna însan tê kirin ku mirovahî were binpêkirin û hemî tiştên pîroz ê civakê tine bikin. Tenê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de di nava vê qîranê de, qîrana tinebûnê de, qîrana parçekirina Sûriyê û tinebûna gelê Sûriyê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de kongreyên zanistî tê lidarxistin. Kongreyê ku pêşketinên ilmî, zanistî werin nîqaşkirin, em çawa civakeke zanist, Çawa hev re nîqaş bikin bidin avakirin. Dersî hemî pîvanên ku li ser Sûriyê têne meşandin, Bakur Rojhilatê Sûriyê îro derbasî vê merheleyê dibe, merheleya avakirina civakeke zanist bi exlaq were avakirin. Ji ber ku ji destpêka şoreşa Sûriyê xeta civakê hat hilbijartin, xeta em çawa civakê biparêzin, ji bo vêya tiştê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê têne derxistin, tiştên pir ferqî ne li gor tiştê ku piştî Sûriyê tê kirin. Sûriyê ber tinebûnê ve diçê, ber qetliama ve diçê, ber dagirkeriya dewletên hewîrdor diçê, lê Bakur Rojhilatê Sûriyê civak tê parastin, kesayet tê parastin, nirxên civakê pîroz tê parastin. Ji bo vêya jî zanistî gerek li pêş be. Ji bonî em civakê bidin avakirin, em ber avakirina Sûriyeke demokratîk biherin, em ber bi avakirina jiyaneke hevbeş biherin, em ber bi avakirina mirovahiyê biherin, tenê yek rê pêşiya me heye. Riya zanistiyê ye, em çawa di milê ilmî de guhertina çêbikin. Avakirin gereke ilm têkeve xizmeta civakê. Kurd ser desthilatdariyê ne, dixwazin hemî îmkaniyatê zanistiyê guhertinê di milê ilmî de û zanistî de bikin. Ji bo vê ya.